Êvar baş temaşevanên RK, bultena demjimêr şeş ya taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê em ê van sernûçeyan dest pê bikin. Xwendina şagirtên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên pola yekem bi zimanê erebî hate erêkirin. Li kampa Mebrûka ya li bajarê Serêkaniyê xwenîşandanek dijî PYD'ê rû da. Li bajarê Hesekê nakokî ketine navbera çekdarên meclîsên du hêzên biyanî de û gule bi esmanê bajêr de hatine berdan. Li Rûsya John Bolton wê estratejiyeta Amerîka li Sûriye û bi taybetî li rojhilatê Çemê Firatê gotûbêj bike. Careke din dem baş e jandek Şandek ji Tevgera Aştiya Navxweyî seredana Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê doh Yekşembê rêkefta 21 ê heyva dehan 2018 an kir. Şanda Aştiya Navxweyî ku navê wê Bizava Aştiya Navxweyî ye bi serokatiya Kemal û endamên Desteya Rêveberî ya heman tevgerê Hacî Hacî Îbrahîm û Ebdilwehîd û Arif Ramadan û Mihemed Hemo pêk dihat, serbarî berpirsê ragihandinê Osman Ji aliyê endamê Peywendiyên Derve ya Encûmena Nîştimaniya Kurdê Sûriyê Îbrahîm Biro û bi beşdariya endamên nûneratiyê pêşwazî li wan hate kirin. Her du aliyan rewşa Sûriyê bi giştî û rewşa Kurdî bi taybetî gengeşe kirin. Her wiha rewş û armanca wê tevgerê ji aliyê serokê wê tevgerê û endamên wê hate şirovekirin û kopiyeke ji sîstema wê ya navxweyî û programa tevgera wan hate pêşkêşkirin ji bo nûneratiya ENKSê. Wezareta Perwerdeyê ya Herêma Kurdistanê xwendina şagirtên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên pola yekem bi zimanê erebî li dibistanên taybet bi penaberên Sûriyê erê kir. Li gorî zanyariyên ARKê Doktor Piştîwan Sadiq Wezîrê Perwerdeyê yê Herêma Kurdistanê xwendina şagirtên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên pola yekem li her sî dibistanên Kobanê, Robar û Lawend yên li Hewlêrê bi zimanê erebî erê kir. Û biryare di rojên bê de biryareke wîzarî derbarî wê were belavkirin. Di destpêka sala xwendinê ya nû de biryara xwendina şagirtên nû yên pola yekem li her sî dibistanên navborî li gorî rêbazên xwendinê yên Herêma Kurdistanê hatibû dayîn û ew yek ji aliyê malbatên wan şagirtan ve bû cihê nerazîbûnê û ji bo çareserkirina wê pirsgirêkê Şandeke PDKS û Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava seredana Wezareta Perwerdeyê kiribû û ew pirs hatibû gengeşekirin. Li bajarê Hesekê nakokî ketine navbera çekdarên mîlîsên du hêzên biyanî de û gule bi esmanê bajêr de hate berdan. Malpera Zemen El Wesil eşkere kir ku di dema du rojên derbasbûyî de çargoşeya ewlehî li bajarê Hesekê, Rojavayê Kurdistanê di rewşeke neasayî re derbas bû. Ew jî bi sedema peydabûna nakokiyan di navbera çekdarên mîlîsên Ensar El Emn El Eskerî û çekdarên mîlîsên ser bi Hizbullaha Lubnanî ve. Malpera Zemen El Wesil da zanîn ku sedema peydabûna nakokiyan di navbera çekdarên her du mîlîsan de revandina hevjîna serkirdeyekî mîlîsên Hizbullaha Lubnanî ve bû ji aliyê çekdarekî mîlîsên Ensar El Emn El Eskerî ve. Çekdarên rejîma Sûriyê li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê melayekî Kurd girtin. Li gorî malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye belav kiriye ku doh çekdarên ewlekariya siyasî îmamê mizgefta taxa Hilêlî ya bajarê Hesekê Mihemed Mele Reşîd Xirzanî girtina Mihemed Mele Reşîd kurê melayê Kurd ji malpera PDKS'ê re dabû diyarkirin ku bavê wî dema bi karûbarê xwe li Rêveberiya Koç û Koçberan da ku pasportê ji neviyê xwe re derxîne hate binçavkirin. Ta niha jî tu agahî li ser wî tune ye. Mihemed Mele Reşîd weke Serokê Yekîtiya Zanayên Misliman di Rêveberiya PYD'ê ya Xweser de cihê xwe digire. Li kampa Mebrûka ya li bajarê Serêkaniyê nişteciyên kampê xwenîşandanek dijî rêveberiya PYD'ê ya ku kampê birêve dibe li dar xistin. Li Rojavayê Kurdistanê PYD'ê bi rêvebirina hejmara kampên derbederên bajarên din yên Sûriyê û penaberên Kurdên Êzidî dike. Lê piraniya wan kampan kiryarên cihê nerazîbûna neşteciyan dike û nikare pêdeviyên wan dabîn bike. Beramberî rêveberiya PYD'ê gelek caran xwenîşandan lê dijî wan derdikeve. Jêderê Xocahî ji bajarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê eşkere kir ku duh li Kampa Mebroka ya li bajarê Serêkaniyê weke nerazîbûnekî li ser kêmbûna pêdeviyên sereke û nexweşbûna rewşa jiyana wan yan rojana û nebûna xizmetguzariyê û pêdeviyên pizişkî bi dehan ji neşteciyên kampê xwenîşandanek li dijî rêveberiya PYD'ê ya ku kampê rêve dibe li dar xistin. Xwenîşanderan daxwaza guhartina konên wan yên ji hev ketî kir ku hew bi kêr tên û wan ji sermaya zivistanê û germa havînê naparêze. Her û li gorî hin wêneyên hatin belavkirin, xwenîşanderan sloganên Ka wijdanê mirovahiyê, ew ji xwandinê man, wan bê xwarin nehêlin, ew mirov in ne ajal in hildan. Kampa Mebroka malbatên derbederên ji bajarên Dêrazorê û Reqqayê li xwe digire û raserî rewşên mirovahî û pir zehmet tên. Gelek nexweşî ji ber nebûna bingehên pizişkî li kampê belav bûne û nêzîkbûna werzê zivistanê eger heye rewşa wan pir zehmetir bibe. Li Rojavayê Kurdistanê gelek kampên derbeder û penaberan hene, di nava wan de kampên Kurdên Êzidî hene. PYD wan birêve dibe. Û gelek caran ciwanên Kurd ji xort û keçan direvîne û tevlî leşkeriya xwe ya neçar dike. Û beriya niha xwenîşandan li dijî kiryarên PYD'ê li bajarê Dêrikê jî rû da. Rêxistina Human Rights Watch jî bi belge tekez dike ku PYD zarokên jêr 18 salî tevlî leşkeriya xwe dike û binpêkirinên mirovahî encam dide. Bi helkefta Roja Helbesta Kurdî weke piştevaniyekê ji xelkên Efrîna Rojavayê Kurdistanê re, her wiha bi helkefta bîranîna salvegera 34an ya bîranîna helbestvan Cegerxwîn li Elmanya festîvalek hat lidarxistin. Belê temaşevanên hêja ji bo ku em bêhtir li ser festîvala ku hat lidarxistin li welatê Elmanya ew jî bi helkefta Roja Helbesta Kurdî em ê bêhtir vê ser vê festîvalê rawestin gel mêvanê me Ehmedê Xursî nivîskar niha wî tevlî bultenê bibe mamoste dembaş. Diyar e mêvanê min amade ye heta ku amade bibe zê careke din vegerim cem mêvanê xwe. Weke îro sala 1984 an helbestvanê mezin Seydayê Cegerxwîn koça xwe ya dawî kir. Cegerxwîn hejmarek dîwan li pey xwe hişt û gelek ji wan bûne stran. Ji bilî helbestê jî Seydayê Cegerxwîn kar û xebat di warê ziman û çanda kurdî de kir. Evîna dil te dil kiriye birîndar, Bihara min hemî zer bûn gul û dar. Şêxmûs Hesen Elî, Cegerxwîn, Cergê helbesta kurdî yê bi dilopên xwîna kaniya dilê xwe yê niştîmanperwer helbesta kurdî bi tîpên geş tomar kir û navê xwe li ser dîroka helbesta kurdî li tenişt navê Namî û Cizîrî û Xanî Birûniyê nivîsand. Cegerxwîn di sala 1903 de li gundê Hesarê li bajarê Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê ji dayik bû ku li gel malbata xwe ji ber sitemkariya desthilatdariya Tirkiyê sala 1904 dan reviya bajarê Amûdê li Rojavayê Kurdistanê û li wir zanistiya olî xwend û bi Mele Cegerxwîn hat naskirin ta sala 1921 an. Di sala 1946 an de li bajarê Qamişlo bi cih bû û tevlîkarê siyasî bû, di heman salê de her wiha sala 1954 an bû berbijêrê Partiya Şiyûî li Parlemanê li Sûriyê û piştre tevlî Partî Dîmoqratî Kurdistanî bû. Cegerxwîn ji ber kar û xebata xwe û tevgera xwe ya siyasî kurdî di sala 1946 an de hat zindankirin li Şama paytexta Sûriyê. Her wiha hat sergonkirin ji bo bajarê Swêda di sala 1969 an de. Û piştre berê xwe da Başûrê Kurdistanê û li wir beşdarî di serkirdayetiya şoreşa kurdî kir li gel Mela Mustefa Berzaniyê Nemir. Di sala 1961 an de Cegerxwîn beşekî nû ji zimanê kurdî re li Zanîngeha Bexdayê re çêkir û di heman demê de beşê kurdî li Radyona Bexdayê de kar dikir. Piştre û di sala 1973 an de berê xwe da welatê Lubnanê û li wir nav û dengê nivîsîn û helbestên wî belav bûn. Û dîwana xwe ya navdar bi navê Kî me ez çap kir. Di sala 1976 an de berê xwe da welatê Swîdê ku temenê wî bibû 75 sal û karîbû hejmareke pirtûkên helbestî çap û belav bike. Cegerxwîn ji sala 1921 an de dest bi nivîsandina helbestên kurdî yên klasîk bi zarava kurmancî kir û helbestên wî di rojnameya Hawar de dihatin belavkirin û bêhtirîya helbestên wî Di warê şoreş û kultûr û neştîmanperwerî û hezkirina welat û evîndariyê de bûn û giringiyek mezin dida pêşmergeyan û şoreşvanan, her wiha rêzek mezin ji jinê re digirt. Ji berhemên Cegerxwîn yên çapkirî, Elifbêya û Ferhenga Kurdî û pirtûkek li ser floklor û kultûrê Kurdî heye. Serbarî heşt pirtûkên helbestan, ji wan jî, dîwana yekem û duwem li Şamê, paytexta Sûriyê hatin çapkirin bi navê Pirîsk û Pêtî, Sewra Azadî. Li Beyrûtê, dîwana siyem, Kî me ez, çap kir. Berhemên Cegerxwîn yên helbestî yên dî li Stockholmê hatin çapkirin bi navê Ronak, Zendavista, Şeveq, Hêvî, Aştî. Her wiha di warê rewşenbîrî de jî çend pirtûk belav kirin, mîna, Destûra Zimanê Kurdî, her wiha Ferhenga Kurdî beşê yekem û duwem, her wiha pirtûkek derbarî dîroka Kurdistanê bi navê Tarîxa Kurdistan. Di sala 1984 an de li Stockholmê Cegerxwîn jiyana xwe ji dest da û cenazeya wî ji bo bajarê Qamişlo hat veguhestin ku li mala xwe hat bixakspartin û ta niha salane li ser gora wî bîranîna wî di 23 Cotmehê de tê vejandin. Belê temaşevanên hêja careke din zê vegerim cem mêvanê xwe Ehmedê Xursî sebaretî li derxistina Festîvala Roja Helbesta Kurdî li welatê Elmanya em ê bêhtir vê babetê li gel wî gengeşe bikin. Mamoste Ehmed dema te baş be. Serçava dema we baş bim. Mamoste li darxistina Festîvala Roja Helbesta Kurdî li welatê Elmanya çi dengvedana wî hebû? Xwe wek tê naskirin salane Hatî naskirin di 21ê Cotmehê de roja koçkirina nivîskarê nemir Seydayê Cegerxwîn bû. Belê. Û ew roj ji ber Kurda hatiye hilbijartin wek wek roja helbesta Kurdî. Li vir li Ewropayê jî îsal di bin navê Efrîn re Li bajarê Êsinê Komela Hêlîn a Rûşenbêrî bi alîkariya wek dibê di di dezgehên yên hundir û yên derve jî ev çalakî dar xistin. Hevgirtina Rewşenbîrê a bi giştî a sala 2004 de hatibû damezrandin û Dezgeha Hevgirtina Kurdistan ya Sûriya, nivîskarê Kurdistanî yê Sûrî û ji xwe bi alîkariya Komela Hêlîn a Rewşenbîrî bû jî. Baş e Mamoste Ehmed, Festîvala Roja Helbesta Kurdî li welatê Elmanya wekû piştevaniyekê ji bajarê Efrînê hat lidarxistin yan jî hate birêvebirin. Baş e, bi bi vê birêvebirinê yan jî lidarxistina vê festîvalê çawa xizmeta bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê kir li ser asta navdewletî? Bi rastî yanî rola rewşenbîra gelekî giring e di vê di vê merheleyê de. Yanî me dixwest em hemû wek dibê çalakiyên xwe di bin navê Efrîn re ji ber rewşa wîna li dar xînin. Yanî helbestvana gişa jî bêtir bal kişandin ser ser wî bajarê wêran anaka û wek dibêjim yanî bi pirayî bi rastî jî wek dibêje hazirbûn gelek û mezin bû. Baş mamoste kar baş mamoste kar li ser ronahîxistin derbarê rewşa Efrînê çawa hate kirin? Yanî li gorî nerîna te di asta xwe pêwîst de bû ew karê ku hate kirin û û yan jî sebaretî rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku wekû piştevaniyekê ev festîval hat lidarxistin. Bi rastî ez bêtir yanî karim çi bêjim ji te re yanî di van vê dema talî di çi çalakiyê me yê li Ewropayê li dar ketin me gişt di bin navê Efrînê re derbas kirin. Yanî belkî tiştêk ji me wek nivîskar tê xwestin ew bû em bêtir wek dibêje banga me li konevana hebe li siyasetmedara hebe li li van hêzên ku destê wan derdikeve. Lê kar û barê nivîskara tenê ew bû ku karibin di riya helbesta xwe re, di riya nivîsa xwe re xelkê ayedar bikin li li vê li vî bajarê ku îro ro wêran dibe. Baş mamoste ev mamoste Ehmed ev piştevaniya hunerî ji bo bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê yanî ta çi astekê karî raya giştî ya cîhanê ber û xwe ve bigihîne li gorî nerîna te? Yanî ne wek mişter got yanî erkê erkê zarokê vî bajarî zarokê vî miletî ku îro ro bajarkî wan dagirker bûye. Bêtir yanî li ser vî bajarê binivîsînin, li ser rewşa wî binivîsînin. Yanî rast e wek belkî ev kar bi şeklekî mubaşer ji nivîskara nayê xwestin lê ji nivîskara tê xwestin jî ku piştgiriya vî bajarî bikin, a vî miletî bikin û ji ber ku em li Ewropa ne jî yanî wek dibê têkiliyê me bi bi dezgehên xerîbî jî hene wextê ku ew çalakiyê me dibînin û em bangî alîkariya vî bajarî dikin helbet ew jî bandorekê dike. Erê. Baş e, di dema niha de dema ku Rojavayê Kurdistanê bi giştî mamoste Ehmed di rewşeke pir aloz û metirsîdar de derbas dibe. Yanî çi ji helbestvanan û ji helbest û ji wêjeya kurdî tê xwestin bikin? Bi rastî ez wek helbestevan yanî karim çi bêjim yanî gotin wekû gulê ye. Xelkê teva bi pînosa xwe xebata xwe kirin. Yanî ji nivîskarê Kurd tê xwestin îro ro vê vê demê de wek me got bêtir bêtir li ser rewşa xwe binivîsîne bêtir yanî em nabên bera tenê wek ji bo konevanî binivîsîne lê Di vê rewşê de, di vê di vê wextê de, di vê şapatê de giring e ku mirov bêtir pênûsa xwe bi alî êş û azarê bajarokê xwe ve, miletê xwe ve bêtir mirov bîne ziman. Belê, ez bêtir karim bêjim di hundirê festîvalê de jî yanî helbestên ku hatin xwendin rastî jî di astekî bilind de bûn. Gişa wek divê bi şewat doza çareserîkê ji bo bajarê re dixwestin. Xelatên di hundirê wê festîvalê dihatin belavkirin. Baş e mamoste ji xwe min dixwest ez pirsekê di vî warî de ji te bikim. Sê kes hatin xelatkirin di wê festîvalê de. Eger tu navê wan ji me re bêjin ew her sê kes kî bûn û li ser çi binemayê ji ber çi ew her sê kesana hatin xelatkirin? Bi rastî êk hatin xelatkirin bêtir a bal kişand jinek romanvan bi navê Vejîn Kurd ji xelkê Efrîn bi xwe ye. Tevî ku ne hazir bû jî lê xelata wê na helbesteke helbestevanek ciwan bi navê Gulistan Awaz wergirt. Ên din jî rojnamevan û nivîskar Enayet Dîko ew jî xebata wî di ber vê festivalê de hebû, ew wî jî rahişt wek bawernameyekê. Nivîskar Qado Şêrîn yanî wek wek endamek ji ji Hevgirtina Giştî ya Nivîskar û Rewşenbîrê Kurd ji kevn de bi war kar kiriye û ji bo Merecan bi taybet kar kiriye ji salên berê de heta ji wexta dema ku Merecan li Efrînê çêdibû heta giya Ewropayê jî ew wî camêrê jî xelatek wergirt. Nivîskar Ebdulkerîm Mecîd Ferman ji xelkê Qamişlo bû ew jî xelatek wek dibê ne xelat bû yanî wek Bawernameyek teqdîrî spartin wî jî, ew jî ji ber rewşa wî tenduristî ne durist bû, lawê wî mezin ew xelat wergirt. Atmosfera Merecanê ew bû, xelatgirtina ew her çar kes bûn. Bes xwediya xelatê Vejîn Kurd bû, ew romanvanek Kurd bû. Belê, nivîskar Ehmedê Xursî Îro mêvanê me bû gelekî spas ji bo beşdarbûna te. Îro Yekîtiya Nivîskarên Kurd û Komîta Helbesta Kurdî li bajarê Qamişlo seredana gora helbestvanê Kurd Cegerxwîn kir û gurzên gulan li ser gora wî danî û mûm jî ji bo wî vêxistin. Pêşiya termê Seydayê Cegerxwîn û rê û rêwanî jî ew kesên dîşxan parastina zimanê. Her tijî yekê bê. Her tijî yekê bê. Ji ber ku hebûna me di hebûna navdarên me de ye, ê pêşiya me bi wana me xwe parastiye. Çi rewşenbîr bin, çi welatperwer bin, çi navdarên Kurd bin, çi eşîrê Kurd bin, hebûna me bi wicûda wana me Kurditiya xwe di vir de kesibandî. Ji ber ku Neyarên me dibêjin û hûn mehcir in, hûn ne xelkê vî welatî ne, vê xaka hanê ne. Gora Seydayê Cegerxwîn tenê di bajarê Qamişlo de xweş nîşan e ji hebûna me re û ji reseniya me re di biriya Mêrdînê, deşta Xelefaxa û deşta Hesina de. Li Hewlêra paytexta Kurdistanê sibeha roja 22 Cotmeha sala 2017 an de helbestvanê Kurd Ehmed Şêx Salih koça xwe ya dawî kir. Helbestvan Ehmed Şêx Salih ku xwedî rol û bandorek mezin bû li Rojavayê Kurdistanê di temenê 82 salî de koça xwe ya dawî kir li dû xwe ve jî dîrokek zengîn hişt. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê peymangeheke mozîkê hate vekirin. Di wê peymangehê de nifşên nû ji kur û keçên Kurd fêrî amêrên mozîkê dikin û hewl didin birînên şer jî ji bîr bikin. Xoragirên Efrînê yên rasteqîne ew in ku dest ji xaka xwe bernedan û bi warê xwe yê pîroz ve girêdan û derfet ji xelkê biyanî re venekirin da ku Efrîn ji kurdatiya xwe neyê xwar û neyê terîbkirin. Bi van sazên xweş û dengên wek bilbil û şalûran, Peymangeha Awaz careke din deriyê xwe ji peydar û behremendan re vekir û li ser lingê xwe rawestiya ku bi şêweyekî akademî rê ji hezkiriyên muzîkê re vekiriye da ku nifşên ciwan xwe fêrî amêrên muzîkê bikin û rûyê Efrînê yê tejî vîn û evîn ji cîhanê re careke din bidin diyarkirin. Tevî êş û azaran û bandora şer ku ta niha birîna wî şerî nehatiye kewandin, lê bi berdewambûna van tilî û pêçiyên zirav, nifşê ciwan peyama xwe ji cîhanê re dişînin û dibêjin ew dê Efrînê vegerînin weke berê û nahêlin Efrîna Kurdistanî ji bilî Kurdan para tu kesî be. Efrîna Cemîl Horo, Bavê Selah û Ednan Dilbirîn. Efrîna warê kultur û çanda kurdî bi vîn û rişbûna kurdên resen hewl didin reş û tariyê li ser taxên bajêr û gund û navçeyên wê rakin û li şûna şîn û giriyê, kêfxweşî û geşbîniyê biafirînin. Di lêdwaneke taybet de ji bo Arkê Doktor Ridwan Badînî ragihand ku Tirkiye di riya lidarxistina lotkeya çaralî li Stenbolê dixwaze berjewendî û planên xwe bi hevbeşî li gel welatên Ewropî li Sûriyê bihêztir û cîbicî bike. Roj baş. Baweriya min de ev wek bi lûtka ku bê çarqolî a Stenbolê wê gelekî giring bi. Ji bo wek bêjê muqarebayek nuh, nêzîkbûnek nuh ji van rûdawê dawî ê ku li Sûriya dibin. Bêguman ê herî ektîv û çalak din bêjin di kêşa Sûrî de û ê gelekî bên wek bêjin nav di kevana dê xemxurê pêşketina rûdawan e û dixwazin wek bêjin dahata wan li gor berjewendiyê wan bi Tirkiyeyê. Tirkiye ji ana dixwaze ne tenê wek bê Rûsya bike hevalbendê xwe di vê qonaxa bê de, her wiha jî gelekî dixwaze welatên di zilhêz ê ku hinekî raya wan ciyawaz e, hinekî wek bêjin ne wek Rûsya demek em bêjin Danûstandinê wan bi tof in li ser Sûriya dixwaze Fransa û Almanya û hin welatê din jî wek bêjê bikişînin nav planê xwe ê ku Sûriya dê ku haziriya xwe jêr dike ji bona wek bêjê qonaxa dawî a van bûyeran de. Baweriya min dê tiştê tê texmînkirin ew ê wê hêlê sereke xutût el arîda wek bêjin ji bo siyasetek hevbeş Bi kêmanî dirûstkirina mihwerekî, tewerekî gor gor bercewendiyê Tirkiya bê. Nizam îje wê çixwe serkeftî bî çixwasê ne serkeftî bê. Wek em zanin Frensa bi xwe siyasetek wê cuda heye. Di nav hêza hevpeymaniya a gog dijî DAIŞ de aktîv e û zêdeyî carekê jî bi awakî eşkere razemendiya xwe dida xwanêkirin wek bêjê li ser mana Qiwat Sûriye Demokratî Qesedê û li ser çareserkirina kêşa Kurdî hinekî nêzîktir in ji van dewletê Ewropî dîtir. Îca çend evana. Ev mihawirana wê nêzîkî yek bin, wê felen karibin hemahengiyekê nav xwe de çêkin û berjewendiyê wan jî wek bêjê li gora dilê hema van terefa bi van layenan bi. Eva pirsyareke cê wek bêje texmînê yê me re kar bêje wê destpêkek neh bê ji bona hemahengiyê li ji bo Sûriye. Bi rêya peywendiyeke telîfonî de Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglû li gel hevşanê xwe yê Amerîkî Mike Bombeo doseya Sûriyê û pirsa rojnamevanê Siûdî Cemal Xaşiqçî û jinavbirina DAIŞ'ê gengeşe kirin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê bi rêya peywendiyeke telefonî li gel hevşanê xwe yê Amerîkî Mike Bombeo rewşa Sûriyê bi giştî û pirsa rojnamevanê Siûdî Cemal Xaşiqçî herwiha jinavbirina rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê gengeşe kirin. Ajansa Anadolu ya Tirkî li ser zarê jêderên diplomasî ragihandine ku peywendiya di navbera her du wezîrên derve yên Tirkiye û Emêrka hat piştî gengeşekirina heman mijaran ji aliyê Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Emêrka Donald Trump ew jî bi rêya peywendiya telefonî bû. Li gorî daxuyaniya ku ji aliyê Ofîsa Ragihandinê ya Serokatiya Tirkiyê derketiye, Ji bilî dawîtirîn pêşhatayên Sûriyê û pirsa Xaşiqcî û ji navbirina DAIŞ'ê û peywendiyên di navbera her du welatan de, Her du serokan li ser pirsa Andrew Brunson qesê Emerîkî jî rawestiyan û tekezî li ser pêşketin û bihêzkirina peywendiyan di navbera her du welatan de ji hemû waran ve û bi taybetî ji navbirina terorê kirin. Derbarê rewşa Sûriyê û bi taybetî bajarê Idlib û Minbicê heman daxuyanî da diyarkirin ku her du serokan tekezî li ser giringiya rêkeftina Idlibê û giringiya cîbicîkirina nexşerêya derbarê Minbicê di zûtirîn dem de kirin. Beriya çend rojan Recep Tayyip Erdogan Serok Komarê Tirkiyê ji rojnamevanan re ragihandibû ku eger Amerîka bajarê Minbicê ji terorîstan paqij neke ew ê bi xwe bi vê karî rabin. Endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê Esmahan Dawûd got ku lotkeya Stenbolê tu sûdê li krîza Sûriyê nake û bi tenê mebesta Tirkiyê ji lidarxistina vê lotkeyê çareserkirina rewşa Idlibê ye. Ji ber ku Idlib bar giraniyekê li ser Tirkiyê dirûst dike, dixwaze welatên zilhêz beşdariyê di çareserkirina rewşa Idlibê de bike. Ev lotka ku di orta Elmanya û Rûsya û Ferensa û Tirkî de ku hemû xelk çavdêr in ku li Tirkî çê bibe, bi taybetî yanî Awanî taybet a ku tê nîqaş bikin mewduê Idlibê ye û emeliya siyasî a di hundirê Sûrî de dirêj kir ev teqrîba heşt sal e û li gor bi îtîfaqa a Amerîk a Rûsî û a Rûsî û Tirkî muhledabûn çekdara di Idlibê de gerek yanî hemû jê derkevin lehdê muda wan xelas bû tu çekdarî jê derneketin ji ber wilo ev lotkaya dixwazin bi cih bînin. Li gor bi rastî li gor mutabaa me ji wed'ê Sûrî re li gor mutabaa me wed'ê Sûrî de ev lotkaya ji bo ku wan lotk berî niha çêbûn. Li gor mutabaa me em dibînin nû wed'ê Sûrî, çareseriya wed'ê Sûrî ber talî dire. Dixwazin yanî bi eqel darar ew bi eqel el xesair wed'ê Sûrî hel bikin ji ber ku gidirêj kir. Û Tirkî wek dewletek xwe dibîne dewletek mezin, xwedî rol, dewletek hidûdî ye ji Sûrî re hidûdê yê gelkî dirêj dor 800 900 kîlometr ji ro destpêka şoreşa Sûrî de destwerdanê dike siyasî û eskerî, eskerê xwe ji ro ji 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 mêj zû de yanî xist ketin Cerablisê de orta Kobanê û Efrî orta Kobanê wan de şemalê Heleb dor ketin Idlibê de dor Efrînê dadgîr kirin. Ana Tirkî dibîne û hebûna wê di Idlibê de bûye wek ebekî mezin li ser wê heger wilo berdewam bike wê gelekî muklif be ser wê. Rojnameya El Hayat eşkere kir ku John Bolton Rawêjkarê Ewlehiya Netewî ya Amerîka wê li Mosko li gel Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya û Nîkolay Batroşîf Mîndarê Encûmenê Ewlehiya Rûsya Îstratejiyeta Amerîka li Sûriyê û bi taybetî li rojhilatê Çemê Firatê gotûbêj bikin. Rawêjkarê Ewlehiya Netewî ya Amerîka îro serdana Moskoya paytexta Rûsya kir û wê di civînên xwe de li gel berpirsyarên Rûsya, doza Sûrî bi giştî û îstratejiyeta Amerîka derbarê rojhilatê Çemê Feratê gotûbêj bike. Rojnameya El Hayat eşkere kir ku John Bolton rawêjkarê Ewlehiya Netewî yê Amerîka wê li Mosko li gel Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya û Nîkolay Batroşîv Emîndarê Encûmenê Ewlehiya Rûsya bicivê. Ji aliyê xwe ve Kremlîna Rûsiyê eşkere kir ku Vladimir Putin Serokê Rûsya wê li gel John Bolton Rawêjkarê Ewlehiya Netewî yê Amerîka bicivê û doza Sûriyê û stratîjiyeta Amerîka derbarê rojhelatê Çemê Feratê gotûbêj bike. Berpirsyarê Kremlîna Rûsî eşkere kir ku eger heye Vladimir Putin Serokê Rûsya û Donald Trump Serokê Amerîka li Parîsa paytexta Ferensa û yan jî li Buenos Aires di çarçoveya civîna serokê welatên zilhêz de bicivin. Roja Çarşema borî John Bolton Rawêjkarê Ewlehiya Netewî yê Amerîka di lêdwanekê de ji bo Reuters ragihand ku Rûsya li Sûriyê di rewşeke xirab de ye û Rûsya dixwaze aliyên navdewletî piştevaniya wê bikin. Lewma ev çend we dike ku Amerîka di gotûbêjiyê de li gel Rûsya derbarê Sûriyê bihêz bê. Her wiha Bolton serbar kir û got ku ez di wê baweriyê de me ku Rûsya nexwaze di Sûriyê de bimîne, ji ber dubare avakirina Sûriyê dem û piştevaniyeke mezin jê re divê, lewma Rûsya dixwaze piştevan û alîkarekî ji xwe re bibîne. Netewên Yekgirtî rakirina rejîma Esed ji yasaya xwe ya hejmara dehê derbarî desteserkirina hikûmeta Sûriyê ji mal û milkên welatiyên Sûriyê re ragihand. Lê tanha rejîma Esed ev biryar bi fermî ranegihandiye. Di hejdehê Cotmehê de berpirsekê pilebilind di Netewên Yekgirtî de ragihandibû ku rejîma Sûriyê yasaya xwe ya hejmara dehê derbarê desteserkirina desthelata Sûriyê ji mal û milkên welatiya bê standina tu tedabîrên yasayî yan jî qerebûkirineke guncaw rakir. Rakirina yasaya hejmara 10 bi şêweyeke fermî ta niha nehatiye ragihandin ji aliyê rejîma Esed ve. Her wiha tu amajeyek di vê derbarê de li ser malpera Parlamentoa Sûriyê nehatiye bilavkirin ku di çarê vê mehê de berpirsên Sûriyê projeyên dubare avakirina li Sûriyê di çarçoveya yasaya hejmara 10 de gengeşe kirin. Her li gorî raportên ku hatine bilavkirin derbarê rakirina rejîma Esed ji yasaya xwe ya hejmara 10 ku eger ev yek hat piştrastkirin pêwîst e rejîm bilgeyekê li ser rakirina vê yasayê pêşkêş bike û hemû proseyên desteserkirinê di çarçoveya yasaya 10 de rawestîne. Rakirina vê yasayê wê yekem gav be ji bo parastina mafê mal û milkê bi hezaran welatiyên Sûrî. Tevî vê yekê jî pêwîst e hevpeymanên rejêmê û welatên cîran û netewê yekgirtî berdewam bin di xistina fişarê li ser rejêma Esed ji bo bidawîkirina kiryarên desteserkirina mal û milkên welatiyên Sûriyê û koçberkirina neçar neçarî ku ta niha xelkên li deverên di bin kontrola rejêmê astengî ji wan re têne diristkirin dema ku vedigerine ser mal û milkên xwe. Herwiha rejêm berdewam e di rûxandina xaniyên wan welatiyan de. Ji ber vê yekê pêwîst e ev kiryarên hovane yên rejîma Esed derheqê sivîlan de bibe jêdereke metirsîdar ji aliyên berpirsyar ve, bi taybetî welatên ku daxwaza dubare avakirina Sûriyê û vegerandina penaberên Sûriyê ji bo welatê xwe dikin. Wezareta Dada rejîma Esed biryarek taybet bi destkariya bi wekaletê derkir û biryara lêborînê gelek buwaran li xwe digire. Wezîrê Dada Rejêma Sûriyê biryara lêborîna wergirtina razîbûna dezgehên ewlehî ji bo wekaleta taybet bi şûdan û cudabûnê û mîratê der kir û biryara lêborînê derxistina pasaportan tomarkirina zarokên ku nû dayik dibin li xwe digire. Li gorî deqa agadarkirina ku ji Wezareta Dada Rejêma Sûriyê derketî, wekaletên taybet bi mal û milkan dikevine çarçoveya biryarê de bê ku naverok û zanyariyên bêhtir bi firotin û kirînê eşkere bike. Jêderekî ji Wezareta Dada rejêma Esed eşkere kir ku ev biryar asankariyan ji bo kesên li derveyî Sûriyê dimînin pêşkêş dike û eger ew kesên li derveyî Sûriyê bixwazin destkariyê di mal û milkên xwe de bikin, karin di rêya şandina wekaletê bo kesûkarên xwe ku pêwîst e ji aliyê balwêzxane û yan jî ji qunsulxaneya Sûriyê pesendkirî bin, destkariyê bikin, ew jî di rêya wan kesan ve ku wekalet ji wan re tê kirin. Her wiha jêderê da zanîn ku piştî derketina biryara lêborîna wergirtina razîbûna dezgehên ewlehî di dema niha de gelek kesan û bi taybetî kes û karên ew ên li derveyî Sûriyê dimînin serdana aliyên peywendîdar dikin da ku karên wan kesên ku li derveyî Sûriyê dimînin birêve bibin. Di dawî de jêdera Wezareta Dada rejêma Esed tekez kir ku biryara lêborîna wergirtina razîbûna dezgehên ewlehî xizmeta Sûriyên ji derveyî Sûriyê dike. Lewma piştî derketina biryarê bi demeke kurt gelek kesan serdana aliyên peywendîdar kirin ji bo birêvebirina karên xwe. Encûmenê Wezîrên Rejîma Esed bûdçeya giştî ya Sûriyê bo sala 2019 an pesend kir ku gujmê wê 3882 milyar lîreyên Sûrî ne. Encûmenê Wezîrên Rejîma Esed bûdçeya giştî ya sala 2019 an pesind kir û nirxê yek lîreya Sûrî li hemberî yek dolarê Amerîkî bi 435 lîreyî xemiland. Piştî ku Encûmenê Plandanan Aborî û Civakî razî bûn li ser reşinivîsa bûdceya giştî ya Sûriyê nîşan da. Encûmenê Wezîrên Rejîma Esed bê Serokatiya Îmad Xemîs roja Yekşemê civînek taybet bi pesindkirina bûdceya giştî ya Sûriyê li dar xist. Di civîna taybet bi pesindkirina bûdceya giştî biryar hate dan ku gujmê bûdceya giştî ya Sûriyê bo sala 2019 an de 3882 milyar lîreya Sûrî be. Ku bi 695 milyar lîreya Sûrî ji bo bûdceya giştî ya sala 2018 an bêhtir e. Li gorî ku ajansa Sana zimanhalê rejîma Esed belav kirî, 2782 milyar lîreya Sûrî ji bo proseyên berdewam hatine terxankirin. 1100 milyar lîreya Sûrî ji bo berhînanê hatine terxankirin. 811 milyar lîreya Sûrî ji bo piştevaniya civakî ku 361 milyar lîreya Sûrî bo dabînkirina arde û 403 milyar lîre ji bo dabînkirina sotemeniyê û 10 milyar ji bo berhemhînana çandiniyê û 10 milyar lîre ji bo alîkariyên civakî hatine terxankirin. Li gorî amajeya Alîkonomîst ya taybet bi diyarkirina astê jiyankirinê belav kirî, Sûriya yek ji xirabtirîn welata ku mirov têde jiyan bike, ji ber kêmbûna terxankirina gujmê pera ji bo rêvebirina jiyana her welatekî. Bi sedema lehiyeke bihêz li Şama paytexta Sûriyê sê kesan jiyana xwe jî dest dan. Li gorî ragihandina ser bi rejîma Esed ve ku duh roja Yekşemê li Şama paytexta Sûriyê baranek bihêz barî û di encamê de rê hate girtin û bûyerên hatûçûnê hatin rûdan. Gelek ziyanên madî ketin, her wiha sê xelkên sivîl ku du zarok û ciwanek bi sedema wê lehiyê jiyana xwe jî dest dan. Rêveberiya Giştî ya Rewşa Seqayê ragihand ku eger heye di rojên bê de lehiyeke din rabe. Rêxistina Domîzê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dest bi xuleke rewşenbîrî siyasî ji hejmareke endamên xwe kir û navê Doktor Nûridîn Zaza lê kir. Di bin navnîşana xuleya Doktor Nûridîn Zaza Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye rêxistina Kampa Domîz dest bi xuleya rewşenbîrî siyasî ji nêzîkî 65 endamên xwe ji desteyên partî re li ofîsa xwe dest pê kir û biryare 15 rojan berdewam bike. Di xulê de waneyên girêdayî bi rêbaza Barzanî Nemir û ewlehiya netewî ya Kurdî û hin waneyên siyasî û rewşenbîrî têne dayîn. Biryara ku biryare ku xule dest pê bike, beriya ku ew xule dest pê bike berpirsekî yan jî berpirsê rêxistina Domîz Mihemed Emîn Ebbas bi xêrhatina beşdariyan her wiha endamên serkirdayetiya PDKS'ê yên beşdar kir. Belê îro rêxistina Domîz ya Partî Demokratî Kurdistan bi ser periştiya Mihemed Emîn Abbas hevalê me xulekî rewşenbîrî ji kadirên partî re li dar dixe. Em jî bêguman amade ne. Îro wana pêşî ye ku ev wane jî li ser Partî Demokratî Kurdistan bû li her çar parçeyên Kurdistanê têkiliyê wan li digel hev girêdana her çar parçeyê Kurdistanê di riya Partî Demokratî Kurdistan re çi ne û rola kadirê Partî Demokratî Kurdistan çi ye û divê çawa bê. Di pêşerojê de ronahî da ser gelek babetên giring. Gelekî wanekî serketî bû di nêrîna min de. Wanekî rewşenbîrî siyasî ji kadirên me yên partî re. Û ev xola he qewle ku di heftiya vekêşê. Gelek pispor û şehreza wê wanê di vê xûlê de bidin. Ez hêvîdar im ku xûlekî serketî bê ji kadirên me yên Partî Demokratî Kurdistan re. Me ev xola henê vekiriye bi navê xola Nemir Nûredîn Zaza. Ev xola henê ji mecmuek hevalê me yê mesûliyate û kewadirê me ne, nêzîka 65 hevala ye. Ji muxtelefoka gotî jê heyatê me yê hizbiya. Me ev xola hinê vekir xolek rewşenbîriya siyasiya. Hemûn doktorê camiayê zankoyê wana me re hazir bin muhadaratê ser emn qewmî ne, li ser nehcê Berzanî ye, li ser îslama siyasî ye, li hemû yanî muhadaratê muxtelif in bi rastî. Ji ber ku em karibin va kewadirê xwe Em pê bigihênin di hemû aliyê jiyanê de, di hemû aliyê ku ji me re pêwîst in di rojê tên de. Ji ber vê yeke jî me ev xole henê vekir. Ev xole henê dîsa em dixwazin bi rastî serkeftin bê bi bi alîkariya leqê me yê Dihok ya leqê me yek. Dijminê Kurdan nekiriye û me Kurd yê parastîn û em vê layênê de zor zor serfirazîn. Û ser bilindîn û heta ku me ew dîtin em Kurda parêzîn û berjewendiya Kurda ya bilind. Ciwanekî Rojavayê Kurdistanê bi pila yekem di lehengiya hêza laş de li ser astê welatê Elmanya serkeft. Werzeşvanê Kurd Birîn Hesen pila yekem ya lehengiya hêza laş li Elmanya bi dest xist. Ew jî beriya heyvekê. Lê niha Birîn ew yek eşkere kir ji ragihandinê re. Ew jî ji ber rêzgirtin ji koçberkirina endamekî malbata xwe ew nûçe dereng hate belavkirin. Qehremanê werzeşê Birîn Hesen serbar kir ku ew lehengiya Elmanyayê pişkinîna pizîşkî li xwe digire derbarî bikaranîna dermanên çalakkerê laş û karîbû di wê pişkinînê de derbas be ku hêza wî sirûştî ye. Birîn ji dayikbûyê bajarê Qamişloya sala 1988 derçûyê Kolîja Yasanasiyê ye ji Zankoya Şama paytexta Sûriyê û ji dema 33 salan ve li welatê Elmanya dijî. Di encama bûyereke hatûçûnê de li ser riya Hewlêrê penaberekî Rojavayê Kurdistanê jiyana xwe ji dest da. Ji derekî ji nava kampa Gewregoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Hewlêrê ji arkê re da zanîn ku penaberê bi navê Fadî Ebdo Silêman do Yekşembê Penaberê bi navê Fadî Ebdûsilêman doh Yekşembê di bûyereke hatûçûnê de li ser riya Hewlêrê jiyana xwe ji dest da û hejmarek kesên din li gel wî bûn birîndar bûne. Fadî bi xwe endamê Encûmena Xwecihî ya Kampa Gewregoskê bû û endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû û ew bi xwe xelkê bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye ji dayikbûyê sala 1980 ye, bavê du zarokan e û biryar e îro termê wî ji bo Hesekê were veguhestin û ji bo bi xakê were spartin. Belê temaşevanên hêja careke din mê ser nûçeyan di bîra we dibînin. Xwendina şagirtên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên pola yekem bi zimanê erebî hate erêkirin. Li kampa Mebrûka ya li bajarê Serêkaniyê xwenîşandanek dijî PYD'ê rû da. Li bajarê Hesekê nakokî ketine navbera çekdarên meclîsên du hêzên biyanî de û gule bi esmanê bajêr de hatine berdan. Li Rûsya John Bolton wê stratejiyeta Amerîka li Sûriye û bi taybetî li rojhilatê Çemê Firatê gotûbêj bike. Her şad û bextewar bin.